Îro Serokê Sûriyê Beşar El Esed û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi hev re gihîştin Riyad, paytexta Siûdiyê ji bo ku beşdarî Lûtkeya Erebî ya Îslamî bin. Her du jî îro gihîştine wî bajarî, wî welatî bi protokol hatine pêşwazîkirin. Lê ji bo ku krîzeke protokolê dernekeve, gihîştina wan serokên her du welatan di eynî saetê de nebû. Yanî berpirsên protokolê yên Siûdî ev li ber çavan girtin. Ji ber ku ji sala 2011 ve di navbera Tirkiye û Siûdiyê de, Tirkiye û Sûriyê de problemeke cidî heye. Çavê her kesî li wê yekê ye. Ka wê di navbera Erdogan û Esed de tu hevdîtin çê bibin yan na? Bi rastî em meraq dikin. Min li civînên Siûdiyê li Riyadê temaşe kirin. Serokên her du welatan ên hem Erdogan hem jî Esed her duyan jî axaftin pêşkêş kirin. Ne nêzîkî hev bûn, gelekî dûrî hev bûn, li hemberî hev bûn. Yanî di navbera her duyan de serokên gelek welatan hebûn. Tirkiye heta niha jî dibêje ew dixwaze pêwendiyên xwe bi Sûriyê re asayî bike, normal bike. Lê Sûriye ji wê yekê re ne amade ye. Çima? Ji ber ku mercê Şamê heye. Şertê Şamê çi ye? Ji bo ku hevdîtinên li gel Serokê Tirkiyê Erdogan pêk bîne, dibêje divê Tirkiye ji nava axa Sûriyê derkeve. Lê Tirkiye çi dibêje? Tirkiye dibêje metirsî xeter li ser sînorê min heye. Heta ku tehdîd nemîne ew jî ji Sûriyê dernakeve. Yanî heta ku tehdîd mabe wê hêzên Tirkî jî li Sûriyê bimînin. Tehdîdên Tirkiyê çi ne? Eşkere vê yekê dibêje. Dibêje divê hêzên Sûriya Demokratîk, YPG û Rêveberiya Xweser nemînin. Serok û serkirdeyên welatên Erebî û Îslamî roja Duşemê 11 ê Mijdara 2024 an li Riyada paytexta Erebistana Siûdî civiyan. Ew civîn di çarçoveya Lûtkeya Erebî Îslamî ya neasayî de ye. Tê de mijara berdewamiya cenga Xezze û Lubnanê û rewşa navçeyê hate gotûbêjkirin. Bi vê helkeftê her yek ji Serokkomarê Sûriyê Beşar Esed û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan beşdar bûn. Serokkomarê Tirkiyê di gotara xwe de daxwaz kir ku derbarê rewşa Filistînê rêkarên tund li hember tawanên komkujiyê bên standin û tekezî li ser wê yekê kir ku pêwîst e dewletên Îslamî nakokiyên xwe bidin alî û nehêlin nakokiyên wan bibin astengî li ber nerîn û helwesta wan di doza wan a hevbeş de weke ku bi nav dike. Ne pêkan e em bihêlin nakokî di nêrîn û helwestan de di navbera me de bibin rêgir li ber me di doza me ya hevbeş de. Em bi dilsozî hêvî dikin birayên me yên Filestînî bikaribin yekîtiya niştimanî di navbera xwe de pêk bînin, em jî hanê didin vê yekê. Serokkomarê Sûriyê jî tekezî li ser gavên praktîkî kir li hember berdewamiya rewşa li Filistîn û Lubnanê. Ji salekê ve tawan berdewam in. Gelo em îro li vir dicivin da ku em dema borî û bûyerên tê de rû dane bînin bîra xwe an ji bo em pêşerojê biguherin? Sala borî me tekezî li rawestandina dagirkeriyê û parastina Filistîniyan kir û encamnameya salê deh hezarên şehîdan bûn û bi milyonan kes li Filistîn û Lubnanê koçber bûn. Sala 2002 yan jî Ereban destpêşxeriyek ji bo aştiyê pêşniyar kirin lê bersiv Komkujiyên bêhtir bûn li dijî Filistîniyan. Ev lûtke berdewamî ye ji lûtkeya Erebî ya Îslamî ya hevbeş re ku 11 ê Mijdara 2023 an li Riyada paytexta Erebistana Siûdî hatibû lidarxistin. Di wê lûtkeyê de jî tevî ku her du serokkomarên Sûriye û Tirkiyê beşdar bûn lê ti hevdîtin di navbera wan de nehate kirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Civînên Astana yên taybet bi krîza Sûrî îro li wî bajarî li paytexta Kazakistanê dest pê kirin. Roja yekem e îro, 11 mehê. Di civînan de çareserkirina krîza Sûriyê tê gotûbêjkirin. Welatên garantor yanî Rûsya, Tirkiye û Îranê welatên sereke ne ku beşdar dibin. Ji xwe ew serkêşiya wê lûtkeya Astana dikin, hikûmeta Sûriyê, Neteweyên Yekbûyî jî, hêza opozisyonê jî di wê lûtkeyê de amade bûne. Şanda hikûmeta Sûriyê bi seroketiya cîgirê Wezîrê Derve yê Sûriyê Eymen Re'de û şanderê taybet yê Serokê Rûsya ji bo Sûriyê Alexander Lavrentiev jî beşdar bûye. Lavrentiev axifî behsa rewşa emnî û mirovî ya Sûriyê kir û got, Metirsiya DAIŞ'ê û grûpên çekdar li wî welatî gelekî zêde bûye û xwest hemû welat bi hev re bibin alîkar ji bo ku krîzê çareser bikin. Lûtkeyê îro dest pê kir, sibe danzdeh mehê berdewam dike û dawî li civînê tê. Мы все с вами видим, как происходит Rewşa Sûriyê di vê demê de pir xirab e, ji aliyê aborî û civakî û ji aliyê darayî ve jî. Hejmareke grûpên tundrew ji nû ve çalak bûne li Rojava û li Rojhilatê welêt. Rêxistina bi navê Dewleta Îslamî vê dawiyê gelek çalak bûye, dest bi êrîşên zêdetir kiriye li dijî hêzên hikûmetê û hêzên ser bi Îranê ve. Ev hemû cihê dilgiraniyê ye, ji ber ku hinek hêz hene dixwazin rewşa Komara Sûriyê ya Erebî têk bidin. Bêguman nabe em rê bidin van tiştan, ji ber ku zêdebûna wan di nava Komara Erebî ya Sûriyê de bandorê li rewşa welatên cîran jî dike û dikare aramiya hemû navçeyê têk bibe. Em hemû baş vê mijarê têdigihêjin. Îro van pirsane em ê bi welatên gerentîkar re weke Îran û Tirkiyê gotûbêj bikin. Bêguman em dixwazin raya cîranên Sûriyê jî bibîsin weke Iraq, Urdun û Libnan. Weke min got, rewşa Libnanê karesetbar e. Hejmareke mezin a penaberan ji Libnanê diçin Sûriyê û pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Mosko Kamîz Şeddadî çû Astana ji bo ku konferansê bişopîne ji Astana li gel min e. Kamîz bi xêr hatî, çi zanyariyên nû di derbarê Astana de li cem te hene? Te civînên berê yên Astana jî şopandin. Behsa çi tê kirin Kamîz? Belê êvar baş. Dilbixwîn, Civîn dest pê kiriye yanê do 22 yemîn hevdîtinên Astaneyê birêve diçin. Wekî te jî anî ziman dewletên garantor êdî şandeyên xwe şandine her wiha şande dewleta Sûriyê, hikûmeta Sûriyê ku bi serokatiya Eymen Raad û opozîsyon jî bi serokatiyê Ehmed Toma amade ne. Nûnerên Urdun û Iraqê jî amade ne wekî çavdêr, her wiha nûnerên Neteweyên Yekbûyî, Komîseriya Bilind a yê Koçber Endîse yê Neteweyên Yekgirtî û Xaça Sor jî amade ne. Ewa hemû zanyariyên ku ji aliyê Wezareta Derve yê Qazaxistanê Hatiye ragihandin şandaya Tirkiyê Lavrentiev serokatiyê dike, Mustafa Yardakul ya cîgirê serokê cîgirê wezîrê derveyê Tirkiyê serokatiyê şanda Tirkiyê dike û Esker Hecî yê cîgirê wezîrê karê derveyê Îranê jî serokatiya şanda Îranê dike. Belê civîn dest pê kiriye, civînên ne giştiye, civînên du alî û sê alî, belam me tu kesî nedîtiye ji ber ku hemû civîn îro bi tevayî li pişt deriyên girtî bi rê ve çû û dibe ku heta niha jî berdewam e, em nizanin kê bi kê re hevdîtin kiriye ji ber ku her yek her şandekî li otelekê bi cîh bûne û li gorî xwe eyar dikin kê li kê derê kom dibe. Tenê daxuyaniyê Lavrentiev gihîşt destê me ku Van gotinan ku herê sereke bi pêş ketiye, Lavrentiev dibêje girîngiya vê civînê ev e ku di wê serdemê de ye ku aloziya li Rojhilata Navîn gihîştî asta herê bilind, em pêwîst e her tiştî bikin ku nehêlin ev şer derbazê axa Sûriyê bibe. Lavrentiev got ku em. Weke Rûsya amade ne ku pêşêviyeke bigirin. Her wiha aloziyeke di navbeynê Îran û Îsraîlê de jî heye. Weke em dizanin ew ê gotinên Lavrentiyê be ku her du welat mûşekbarana li hev dikirin. Alozî îhtimal heye ku hêjta bilind bibe. Pêwîst e em nehêlin ku ev her du akterên sereke yên Rojhilata Navîn têkevin nav şerek de lê careke din Lavrentiev da ku girîngiyê me yê sereke rewşa Sûriyê ye. Pêwîst e yanî di vê serdemê de em nehêlin ku Sûriye têkeve nava vî şerî ku her diçe aloztir dibe. Belê. Yanê îro bi giştî tenê rojevê de ev daxuyaniyê Lavrentiyê wekî te jî got sibê dîsa danûstan de berdewam bibe heta ku civîna giştî bi beşdarî hemû şandeyan kom bibe dest pê bike û encamnameyê civînê were ragihandin û piştre jê dê preskonferansa şandeyan bi rê ve biçe ku bi giştî ewa ku çend sal em teqîb dikin pêşî Lavrentio preskonferansa dide piştre nûnerê Sûriye û nûnerê opozisyonê û îhtimal heye ku nûnerê Îranê jî derkeve pêşiyê çapemeniyê belam tu cara nûnertiyê Tirkiyeyê dernakevin pêş çapemeniyê. Em li bendê bin hem heta ku sibê çi zanyarî hebin û encamnameyê de çi hebe li gorî wê careke din em temaşevanên Rûdawê agahdar bikin Dilbixwîn. Gelekî spas Kamîz mala te ava dest xweş ez dimeyzînim li wir edî serma gihîştiye lûtkeya xwe weke lûtkeya astana li wê derê gelekî sar e li vir jî Kamîz doh tav bû baran bû yanî zivistaneke rast ceme dest pê kir ha doh. Balkêş e berê. Gelekî spas Kamîz Şeddadî. Te xwe de xweş e. Ha yanî ez tê bîra min ez 94 an de hatime Mosko dîsa 1994 an dîsa meha yanzdan bû ez heta ku vegeriyame Almanya ez cemidîm hesab bike ji xwe re. Gelekî spas Kamîz Şeddadî ji Astana. Belê em her behsa Astana dikin û konferansa Astana dikin Kamîz behs kir. Sê welatên garantor hene, Rûsya ye, Tirkiye, Îran e, her wiha welatên çavdêr hene, Urdun e, Iraq e, Lubnan e, Neteweyên Yekbûyî ye. Ewana hemû beşdar in. Opozîsyon e, hikûmeta Sûrî ye. Opozîsyon dibêjim, Şelal Geddo endamê Îtîlafa Opozîsyona Sûrî mîvanê min e, nûnerê Encûmena Kurdî ene kesê ye di nava Îtîlafê de. Kek Şelal tu bi xêr hatî. Hûn di li Astana ne beşdar in weke Encûmena Kurdî? Em li Astana bi rastî ev bû gera 22 ê me yan gerekê yan di dua hevalên me hazir bûn li Astana û wekî dîtir Encûmena Niştimanî Kurdî yan kutla encûmenê li nava koalîsyonê dîgo li wê beşdar nebe. Bêtir mehamê esîtana mehamên çekdarî ne, ê eskerî ne, ê ew in. Bo vê yekê ene kesê jî wek em tev dizanin Yanî beşekî sîvîl, kutleyekî sîvîl di nava koalîsyona Sûrî de. Ev sedema reîsî bû ku em beşdarî esîtana nebûn û anha li vê gerê jî em ne beşdar in. Ev 22 car in konferansa Astana yan jî lûtkeya Astana, qîmeya Astana çêdibe. Hûn çaverê ne ku bi rastî encameke cidî ji van civînan derkeve yan jî Tenê dubarekirina wan civînan e. Di baweriya min de yanî tiştin gelekî cidî jê derketin ji gera yekê heya ebî sû didua. Ev guherankariya gi bi ser rewşa Sûriyê de hatiye a çekdarî û a siyasî hemû wek dibê encamê gerên esîtana ye. Weke em tev zanin du mesar hene, mesarê Cinêf û mesarê esîtana ji bo çareserkirina rewşa Sûriyê. Lê mesarê Cinêfê wek em heya niha tev dizanin û mesarê Komîta Destûrî û a Hey'a Tefawuz mixabin tiştek bi ser tiştekî nexistiye ji ber gi rejîm naxwaze di wî mesarî bimeşe û her Rûsya jî naxwaze di wî mesarî û Îran jî gi ber û pêş bidin. Ev ê dijî UN û heta tehalûfa navdewletî jî bêçar dimînin. Bêtir giraniya xwe didin Estana, Esitana hemû tiştê ku çêbûye heya niha ew şerê çekdarî gi li Sûriya gelekî sekinî, gelekî niha xav bûye, hemû gerê Esitana kirine. Yanî ew bi rastî ew mentiqeya mentiqeya kêmkirina şer ku di astana de jî gelekî tê behskirin wê şer kêm bibe. Yanî tu wiha tu di wê baweriyê de di wê hêvî de ku wê şer bi van civînên astana kêm bibe lê li alî din hêzên Rûsî, hêzên Sûrî êrişî wan grûpên çekdar dikin. Çekdarên nêzikî yan çekdarên weke opozisyona Sûrî tên hesibandin yan jî nêzikî Tirkiyê ne. Ez bi belkî êrîşê Rûsa li ser van çekdara û bi taybetî ser ê Cebhet-ul Nusra bêtir ew jî encamê Esîtana ne. Di Esîtana de îtîfaqê dikin ge evana sînor hinekî ji war bê danîn û wextê ku Esîtana xelas dibe Rûs muhawele dike ku wa biryara tê ku warê praktîkê de tetbîq bike û her wiha Tirkiye jî û Îran jî her sî welatê gerentor. Taban ez bi hêvî me ge ev gerê Esîtana wê şer bisekinînin li şimal xerbî Sûriye li deverê opozisyonê li deverê Cebhet Nusra û şerê ku hatî westandin li cinûbê Sûriye heta bakurê Sûriye her gerê Esîtana westandin sekinandin û her li derdorê Şamê jî yanî berî çend sala wextê ku şer berdewam bû wextê ku rejêm dorpêçkirî bû lê kînga mesarê Esîtana ket ser xetê Wekû encamê Kongira Soçî, heger li bîra te maye, bi çalakî, bi neşat yanî vê mesarî îş kir û şer li Sûrî heqîqet westand. Kek Şelal, madem tu vê vê derê ez pirsa ew ê ji te bikim. Hûn niha beşdarî civînên Îtîlafê nabin? Em Weke bêguman Encûmena Kurdî ya ev Merkezî? serê demekê yanî kutla encûmenê di nava koalîsyonê de me civatê xwe wek dibê telîq kirin. Hinek îhtîcac li ser Binpêkirinê ku li Efrîn dibin bi taybetî û ji bo hinek tiştê din jî ku di nava me û koalîsyonê di nava me û îtîlafê de bi rastî giyan teqrîben rêyên girtî. Êfe kutla enekesê dî ku îhtîcacekê bike dî ku destê xwe li masê xe bi vê ewê mumkin e hino hino ew dozê wê ew daxwazê wê pêk bên. Weke em tev dizanin kutla ENKS'ê di bin fişarek mezin de ye ji qîbelê cemawer, raya giştî kurdî ji bo binpêkirinê çekdaran ku li Efrîn û derdorê Efrîn çêdibe. A dîtir nimûneyekê ez ter bînim, kursiyekî kutla kurdî di nava Heyet Tefawud de heye. Kutla Îtîlafê di nava Heyet Tefawud de heşt kes in lê her heşt kesa jî yekî kurd tune ye. Berê hevalekî me tê de bû, ew heval derket lê Ew kursî jî birine anha ka kandîdê me heye û hazir e. Ev serê çend meha em çiqa fişarê li wa dikin, em hatûçûyê dikin, em dîtinê dikin, xwe didin viyalî wiyalî. Anha projeyek heye carek di em fişarê li wa bikin ew meqadê me li me vegere ê heye tefawut. Baş e, beşdarnebûna we di civînên Îtîlafê de qet fêdeyeke wê hebû li ser erdê? Ev yek ji newek ji enwaê îhtîcacê ye yanî jiyana demokratî di perlemana da di di tiştê hewbeş de her wiha ye yanî em bêguman wextê ku em wan kutelê din bi hevdûr dikevin xîlafê de em bi hevdû nakokiyê me gewre dibin mezin dibin ê me ev cara di duayê ke em civatê xwe dieliqînin cara yekê wextê me civatê xwe telîq kirin û em neçûn çend mehekê eman dûrî civata Bêguman gelek tiştê ku me dixwestin pêk hatin. Anhaka jî çend xalê di me ji wan re pêşkêş kirine. Di bahoriya min di demê pêş de wê gelek ji wan têkevin warê praktîkê û cêbecî bibin û em ê vegerin civatê xwe. Ne diyar e hûn ê kengî yanî ene kesê wê kengî vegere civînên Îtîlafê? Na ne diyar e yanî dîrokek rojek diyar jêr tune lê di bahoriya min de ne dûr e veger. Ji ber ku ême bi rastî wekû ene kesê em dibînin xeyarê mana me di nav opozisyona Sûriya de divê ku xeyarekî îstratîcî bi. Kurd divê tev li xelkê Sûriya bin. Kurd divê ha jê hebin ji bu'dê wetenî bo qediya kurdî. Heger em xelkê Sûriya bi edaleta qediya xwe nehesînin bêguman kekê dilbixwîn em nikarin tiştekî ji miletê xwe bikin û em nikarin qediya xwe ber bi helê dibajon. Eger qediya kurdî hêsîrê Sikak û Şari'ê Hilêliye û Enteriyê û Efrîn û Kobanê bi bêguman wê hel nebe. Kurda bi dehê sala kar kir serê heftê salî heya niha bes dengê kurda diçû hev. Dengê me anha divê here Sûriya, divê here xelkê ji derve, divê here welatê alemê. Lê ê me weko edrêsa qediya kurdî weko ENKS'ê niha em di bazarê navdewletî de ne, niha em di bazarê opozisyona Sûriya de ne û her em ê berdewam bin di vê xetê de. Mala te ava. Gelek spas Şelal Geddo endamê Îtîlafa Opozisyona Sûrî mîvanê me bû. Spas bo we jî. Memnûn. Spas.